نامزەتێ کۆماریان ji بۆ هەڵبژارتنên serokatiyê stratîjiyeta xwe ya penaberiyê li Amerîka nûh kireve û helwesa siyasetên derve ji piştevanên xwe re li Ohio. Em van rênmaya niha datîn, em ê naçar bin pîrosa penaberiyê ji herêmên zêde xeter û alûs ragirîn ku dîrokek hene di hinartina tîrorê de em rênadên ew bêne def me. Trump dîsan hêrîş kire ser Serok Barack Obama û namzeta Demokratan Hillary Clinton ji ber rêbazên wan yên şaş bi gotina wî li Iraqê, Sûriya û Libya û dîsan got Obama damezrênerê Komala Dewleta Îslamî ye. Li heman dem xanim Clinton û cêgirê Serokî Joe Biden li wîlayeta Pennsylvania guman xistine ser şiyan, şarezayî û amadebûna Trump ji serokatiyê û koşka spî re. Binêre bîr û bawerên Trump nebez şaşin, lê ew gelekî xeterin û nelgoreyî bihayên Amerîka ne. Ew ji netê giheştin û piştgihxistina maka zagonê tê. Ew bawerî leystokên di destê terorîstan de û ji bo propagandeya wan e. Piştî Ohio Trump ço ostanê Wisconsin ku li wir berî çend rojan xortek reş hatibû kuştin û lê dehan salên borî jî xelkê wê ostanê pitir piştevaniya Demokratan dike. Trump xwest ew baweriya xwe biguherin. Partiya Demokrat dengên reşên Amerîka li ser navê xwe tapo kirine. Ew ê hizrê dikin ku ew ê piştevaniya wan bikin bê beramber. Ewa her fayde ji dengê reşan kiriye. Dem hatiye hindek berîkanê ji van dengan re bête kirin û demê rawestana sîstemê siyasiya bi firt û fêla. Li Pennsylvania ostanê ku gelek wê giring be ji hilbijartinên serokatiya ev sal re xanim Clinton jî kampêna xwe germ dike. Ez dizanim hinek ji wan dost hene divên dengê xwe bidin Trump. Heval divê rê nedin hevalin xwe, dengî bidin Trump. Donald Trump îro wê bo cara yekem zanyariyên nepenî li ser ewlehiya Amerîka wergire li demê kombûnê digel karbidestên ewlehiya niştîmanî. Ev jî proseyeke ji bo ku namzet agahdarî zanyariyên pêtivî bin. Dexîlê Şamo, Dengê Amerîka.